Zarotiya xwe li gundê Qermanê ji dayik bûme. Di wir de pir tiştî zaroktî pir xweş bi min re derbas bûn. Yek jê mesela kar û xebatê bi dayikê re, bi dayika min re. Him diçû ber pez, pez didot, dayika min pûş danîn. Diçûn li çolê pûş didan hevdû bi geşaşa me kom dikir. Ez jî bi dayika xwe re bûm. Wê piştiyê mezin çêdikir min jî benik didan hevdû. Benik didan hevdû min jî wek wê werîş çêdikir û me pûş komî ser hev dikir û me ew wî jî wek wê çawa wê pûş datanî min jî wek wê dikir. Me teqlîda dayika xwe dikir. Îja me tanî ew bênder çêdikirin. Bênderê pûşî mezin çêdikirin. Min jî kêleka wê bênderek biçûk çêdikir wek ya diyaka xwe û min vî hewayî bêndera min li kêlekê û aca min li alîkî dibû. Îja dihatin wê çaxê dihêran û ka dikişandin. Zarok bûn, zarok bûn. Ya dîtir jî mesela dayika min pes xwedî dikir, dew dikila. Rûn çêdikir. Ew rûnê xwe dixist îja dixist satilekê pir çêdibû, kemiyek çêdibû. Ew rûnê xwe dikeland û ja tanî dixistin hîz, hîzê xwe çêdikirin, dimis dikirin û ji ew rûnê xwe dikelandin heya piçek bulxur jî davê dênê ew ava nav wê bikişîne. Ew ji ew rûnê xwe jî ja dawiyê dixist hîza û hildanîn îja. Îja zivistanî de wê çaxê îja dixistin nav xwarinê. Payîz bû mesela wexta payîzî wek ana tiştê payîzî hazirî xwe zivistanî dikirin. Bulxur dikelandin, dahnûk çêdikirin, şiîre dibirîn. Bulxurê xwe îja dihêran ji hevdû derdixistin wek anha tune bû. Şiîre jî ê dest bûn. Şiîre ev desta çêdikirin, hevîr dikirin. Ava xwe li malê dikelandin, hevgir dikirin û ja dihatin nav gund, ev bermîlê wan dihatin nav gund ji xwe re dibirrîn. Beriya wê pîrkan bi digot, digot me bi desta çêdikir. Digot me hevîrê xwe danî jinê gund wan li hevdû vedihewiyan em, got me bi desta şiîre dibirrîn. Îja got bes meha mer dirêj dikir ji ber ku dayik pir bûn li hevdû vedihewiyan carê ê malekê çêdikirin û vê hawî diqelandin û çêdikirin pir zehmet bû jiyana wan li gorî qal dikirin gelek êş kişandin.